kayıt Yeşim Yalçın tarafından kaydedilmiştir. Zamanekî berê de hebûye hirçek, gurek û rovî û ker. Vana havînê dixwin dixwin dibê wele vê çile wê were û em ê birçî bimînin. Ger em ji xwe re tişta çêkin veşêrin ê ji bo em birçî nemînin. Dibê tamam. Diçin ji xwe re bizinekî tînin û wê şerjê dikin, dikin qelî û devê wê dixin tenekekî devê wê digirin û mexara we heye dixin mexarê divê bira li wê derê bi heta çile wêre. Arê de zeman diçe çile tê desar e, serma ye, kes dikare derê derva her kes ji xwe re di hundirê xwe de ye kî ji xwe re havînê tiştek çê kir top kir top kir û ê top nekir jî wê sermayê wê ji birçîna bimire. Nikarin derin derva jî tiştek tune bixwin. Dimînin vana ev jî çile tê dikevin mexara xwe û li wê derê dibînin divê me hêdî hêdî bixwin û me ji xwe re wisa îdare bikin. Dibêjin tamam. Û dimîne rovî va qeliya ku ew kirine ratkê diveşêre. Ratkê diveşêre û carê wê ji xwe re hinekî bi xwe û vana diçin dirênin qeliya wa tune. Divê ka me çawa bikin, em ê ji birçîna bimirin, em ê çi bixwin, hineka qeliya me biriye xwariye. Rovî jî divê qeliya me vêga Xwedê zane kî xwariye qeliya me. Dimînin. Divê ka me çawa bikin tiştekî me nema. Her carê me dereka xwe bixwin. Em ê hey tiştekî bikin. Dimînin. Çikek tev dibe de tê. Rovî dibê de niha rimber wê piça tevê em ê li wê derê rûnin kî xwaribe qeliyê û ji xwe wê hingî wê tev bide em ê zanibin ê tev bide ê rûnê wî bihele em ê zanibin kî xwariye. Dibên tamam. Çim ber wê taveyî vê rûdinên û kerê çima Ew ku dibe diçe rovî diçe her kes radizê li ber wê tavê û rovî diçe hinek avê bi kerê da dike dibê wile kerê xwariyê. Ava va şil biye rûnê wê heliya li ber tavê kerê xwariyê. Û tînin dibê kerê kerê guh çep berê. Wele te qeliya me xwarê. Em ê te bikujin. Kerê hê divê wele em nexwariye, ji me înan bikin, wele nem xwariye. Radibin kerê şerjê dikin û kerê her carê hinekî dixwin kerê û kerê ker çû. Ma şêr û û gur û rovî dimînin. û dibêje ew rovî ew dikin û wa berdide hevê ji bûna ku ew bikin radikin gur dikujin nava hev de. Dibê wila tiştê me têra me nakin gur dikujin. Dimîne şêr û û hirç û û rovî. Dibê wila hirçê qûn pipirsê wila ez jê jî aciz im em ê wê jî bikujin pir nan dixwin. Radibin wê jî dikujin. Wê jî dikujin û her carê goştê wa dixwin û ji xwe re xwe îdare dikin, xwe îdare dikin dimînin û dimîne rovî û şêr. Rovî şêr dimînin. Divê ka her tiştê me qediya ka me çav bikin ez ji birçîna dimirim kezeba min derket. Divê em ê her yekê çavekê xwe bixwin. Em çav bikin em birçî ne. Şêr radibe çavekê xwe derdixe û dixwe. Ew jî qeliya wî berê heye çend zîkanek derdixe ew jî wî dixwe. Dibê wela min xwar çavekê xwe min xwar. Dimîne çavekê xwe wisa digire yanî çend çavê xwe xwariye. Dimîne şêr radibe demê çavekê xwe û din bixwin. Birçî dibin. Çavê xwe û dinê jî dixwe şêr û ê wî her du çavî vekiriye ew zane. Divê wele hevalê rovî ez tiştekî nabînim ka em ê çawa bikin. Divê tiştek nabe. Divê vê carê jî em ê milekî jêkin. Milekî xwe jêke bixwe milekî wî jê dike û wî milî jî dixwin. Jêtirê ji çavî kor e, jêtirê ji her carê rovî jî perçekî ji xwe jê dike dixwe. Dimîne şêr hingî zewka bi qewet e nikare şêr bikuje, carê wisa wî ew dike jê dike ji wina ku wî bikuje. Dimîne vê milê xwe û dinê jê dike, milê xwe û dinê jê dike û rovî radibe wî şer jê dike, wî jî şer jê dike wî dikuje û dixwe û dimîne wa bû havîn tav derket, derket derva û rovî ji xwe re dertê derva. Çîroka me li vir qediya.